الحديث العشرون عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. رواه البخاري. Ebû Mes'ûdê Bedrî Uqbeyê kurê Emrê Ensarî, Xwedê jê razî bit, ed ête veguhestin. Ed dibêjit Pêxemberî silav lê bin got, Tiştê mirov gehiştînê ji gotina pêxemberîniya êkê, eger tu şerm nekey, heçiya te divêt bike. Buxarî vediguhêzit. Şerm çeqek e ji çeqêt baweriyê, wekî di hedîsêt durist de hatî. Û ji bilî xêrê û başiyê tiştekê dî bi şermê ve nayêt. Û yekî ji wan sal û xeta yê di pêxemberê me silav lê bin pê dihate niyasîn, wekî sehabiyêt wî dibêjin, şerm bû. Û şerme mirovî ji gelek xerabî û kêmasiya didete paş. Û giringiya şermê ji vê çendê diêt. Û eve ye eger di pişt hindê re ku pêxember hemî şîretê bi şermê li ummetê xwe bikin, heta wê derecê ku ev axiftine mirov ji wan werbigirin wekî mîratekê pîroz û di navbera xwe de vegêrin. Cîlekî li dîv cîlekî, heta welê bêt ew bibte ew gotin ya li ser hemî ezmana digeriyêt, heta ew gehiştiye ummeta dîmahiyê jî ku ummeta Îslamê ye. Û di vê gotina xwe de pêxember silav lê bin bo me aşkera diket ku şerme xudanê xwe ji karê kêm û bêxêr diparêzit. Lew got, eger mirov ew bit yê perdeyê şermê laday, her tiştekê hebit ew dê ket, bêyî hizrekê bo êkî biket. Ne wekî wî kesî yê ji Xwedê yan beniya şerm diket. Demê ew karekî biket, berî hingî dê hizra xwe tê de ket. Eger ew kar yê bi şerm bit, ew dê xwe jê dete paş û wê naket. Û du rengê di şermê hene. Şermek ew e ya bi rengekê fitrî Xwedê daye mirovî û ev li nik hemî mirova heye û bi tenê xêr pê ve diêt û rengekê mukteseb heye û ev ew e ya mirov bi dest xwe diêxit û ev ye ya dibite pişkekî ji baweriyê û mirov pê xudan xêr dibit, çunkî ew mirovî ji karê xirab didete paş. Û rengekê şermê heye yê durist nîne, çunkî ew wekî êşê ye yan hema êş bi xwe ye, wekî ku mirovekî şermeka zêdey hedî li nik hebit ku wî hindê bidete paş, ew bi heqê Xwedê rabibit yan wacibê xwe et derheqa mirova de bi cih bînit, yan pisyara dînê xwe neket, yan texsîriyê di jîna xwe de biket, ev şerme ya baş nîne, çunkî ew lawazî û sistî ye. Mifayet hedîsê. Êk, şerm çeqeke ji çeqêt baweriyê, lew pêtiviye ew li nik mirovê xudan bawer hebit. Du, şermê xêr û başî pê ve diêt û heçiyê baweriya wî pitir bit, şerma wî dê ya mezintir bit. Sê, ew şerma dibite astengê di navbera mirovî û bi cih înana wacîbatê wî yê di şer'î de şermeka baş nîne û ne ya durist e. Çar, pêtiviye her êkî ji me ji layê xwe ve şermê di nav xelkî de belav biket û berê xelkî bidete şermîniyê. Pênc, ji mifayê di şermê ew e, ew mirovî ji karê di bêxêr didete paş. Şeş, yê şerm li nik nebitin, dê yê rîqaîm bit û ew ê rîqaîm bit, dê şanaziyê bi gunehê ket û kesê hosa bit, Xwedê gunehê bo wî jê nabet.